Wezîrê Derveyê Rûsya daxwaz ji qesede kir ku pabendî bi cîkirina rêkeftina sûçî bin û hoşyarî da qesede eger tu pêngavên şaş bavêje. Sergey Lavrov, wezîrê derveyê Rûsya dê kongreyekî hevbeş de li gel hevşanê xwe yê Ayaslandî ra gihand ku tu zanyarî li cem Rûsya nînin ku Tirkiye wê rêkeftina sûçî ku di navbera Rûsya û Tirkiyê de derbarê rojhilatê Çemêferatê hatiye îmzakirin bin pê dike. Herwiha wezîrê derveyê Rûsya daxwaz ji hêzên qesede kir ku pabendî rêkeftina sûçî bin ji ber Rûsya peyman ji her du aliyan wergirtiye ku pabendî rêkeftinê bibin. Wezîrê derveyê Rûsya te kes kir û got ku Rûsya nikare tu gerentiyê ji mafê Kurdan re bike. Bi tenê mafê Kurdan wê dê çarçoveya serwerî û yekîtiya xaka Sûrî de wê parastî bin. Ji bilîveyekê tu gerentiyek nîne. Sergey Lavrov hana hêzin hesede da ku di zûtirîn demde danûstandinan li gel rejîma Esed bike. Ew jî berî ku Amerîka biryara vekşana yekcarî ji Sûriyê bide. Ji ber wî demî hevkêş û rewş wê alos be. Rûsya ku piştevaniya rejîma Esed dike berdewam tekeziyê li ser wê çendê dike ku pêwîst e Kurd berê xwe bidin Şama paytexta Sûrî û li gel rejîma Esed dest bi gotobêjiyan bike. Ji ber tu gerentiyek ji mafê Kurdan re nîne. Sergey Lavrov, wezîrê derveyê Rûsya berdewam Amerîka bi wê çendê tometbar dikir ku Amerîka daxwaza keyanekî Kurdî ji bo Kurdan li rojhilatê Çemêferatê durist bike. Ew jî di demekê de Amerîka biryara vekşana hêzên xwe ji rojhilatê Çemêferatê da û Tirkiye dest bi êrişê kir û her du bajarên serêkaniyê û girêsipî kontrol kirin û her du bajar jê Kurdan hatine valek kirin.